الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan hedîsine ezîm însan ser bisekinê fedl û kerametê wê hedîsê de bes bifikirê. Bima ennu rûciya me jî hindik ma fe Allahumma bellighna Ramadan ya Rebî te qismetê me kî me ê rûcî. Lazim em ser hedîsê ezîm bisekinin. Xwedê Teala Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje hedîsê qudsî de dibê wema yezalu ebdî yeteqerrebu îleyye binnewafilî hetta uhibbe. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê Xwedê Teala dibêje ebd min berve min tê bi newafilan yanî ferd te anîne cî pênc wext nimîne rocî mehê rocî ye ew hec e ew zikê te gî anî cî ye Xwedê Teala jî dibê ebdî min tiştine zêde dikê ye. Zêdebûn nê bi xwe newafil in. Sinnet zêdebûne newafilan. Rojê duşem û pêncşema newafilan e. Quran ji newafilan e. Qiyam-ı leyl nimî şev ji newafilan in. Emre ji newafilan in. Va tişta gî dikeve bin hukmî newafilan. Xwedê Teala wextê dibê ez li ebdî xwe dinêrim. Tiştî min ferd kirî anî cî û pê re zêdebûnê dike, tiştî zêde dike î min ser ferd nekirî dike. Dibê ku heger ez vî tiştî dikim ew sebî çi vî tiştêkî dike. Wextî tu rojê digirî zêdebûnê duşem û pêncşeman xeyrî mehê rojî. Wextî tu Quranê dixwînî, wextî tu sedeqan didî, wextî ku çi te ser ket tu rindê dikî, tiştî ku Xwedê ferz nekirî tu dikî, sebî çi ye? Hedefekî tenê ino Xwedê Teala ji te hez bike. Esbab calibe li mehabbetîllah, Esbabê ku dêlinê ino Xwedê ji te hez bike, yek jî va ye gelê misilmanan ino tiştî ku Xwedê Teala ser te ferz nekir tu bikî. Newafilan, tiştî zêdebûnê. Wextî te va tişta kir Xwedê Teala ji te hez dike, ku ji te jî hez kir, wê erd û ezman gişt te hez bike. Xwedê Teala melaîkeyê xwe re dibêje, Melaîketî, ya melaîketî va ebdî min, va tiştî zêdebûnê ke sebî çi? Dibê sebî rizayîbûnê te ya Rebbî, hezkirinê te digere ya Rebbî. Dibê Cibrîl re dibê ya Cibrîl, min jê hez kir jê hez bike. Ku Cibrîl li erdî li ezmanan ban dike, melaîkê xwe Xwedê Teala ji filên kes hez kir jî hez bikin. Pê re melaîke ban dikin li erdê re, deng teb'an nême. Bera dike bê hezkirinê filên kes Xwedê jî hez kir jî hez bikin. Çi însan heye tu dilê însanê te caran nedî hezkirinê wî dikeve dilî te sebî çi? Însana salih in, me nedîne, ne caran di heyatê xwe de hezkirinê xwe dikeve dilê te, sebî çi li eno Xwedê jî hez kir. Ku Xwedê Teala ji yekî hez kir wê erd û ezman gî jê hez bike. Xwedê Teala di vê hedîsê ezîm de dibê ebdî min vî tiştî zêde bûn heta jê hez dikim. Ku min ji te jî hez kir Xwedê Teala dibê ez qemîşa wî çavî nabim ku li heramê binêre. Lano ji te hez kir. Însan dostekî xwe hez dike ma qemîşê dibe tiştê heram binêre. Qemîş dibe vê heram de here. Qemîş dibe heramê bixwe. Na wallah qemîşê nabe. Ji Xwedê jî got ji te hez kir. Qemîşe te nabe tu rê heram de herî. Wê delîlekî ji te re bişîne bî va riya şaş e. Te li heramê binêrî qemîşe te nabe tu li heramê binêrî. Heramê de bimeşî qemîşe te nabe tu heramê de binêrî. We delîlan bişîne ji te re li enu tu li cem Xwedê Tealanî giranî qemîş nabe tu rê xar de herî we delîlan bişîne te te rê dorxekê ye. Gelê misilmanan wextê gihîştî vê mertebê hezkirinê. Ku ji te hez kir wî jî ji te hez kir. Û qemîşe te nebû hîrê şaş te hevî kerameteke dinê didê te. Dibê leîn seelenî le'u'tiyenne Dibê ya Reb were ji te re ebdê min. We leîn ste'azenî le'u'îzenne Got heger jî got ya Rebî tu vî şeytanê min zeîf bikî. Ya Rebî vê musîbetê û bela ser min rakî. Xwedê Teala dibê ez e gor ku çi bixwaze ez e pê dim ku ew çi tirsê jî ez e wê tirsê dûrî xim. Çi keramet e kerametê newafilan pir e gelê misilmanan ku ino tu bigerî rê ne. ku ji to Xwedê Teala ji te hez bike, esbabê ku Xwedê Teala ji însên hez dike jî yek newafilan ino tu nafîlan pir bikî, tiştî ku ser te ferz nekirî pir bikî, binî rojî di şem û pêncşeman û sê riya ji mehê ne, ew sedeqe ne, ew nimî qiyam-i leyl in, ew Quran in, ew ey tişt in ku zanî Xwedê Teala jê hez dike bike, pê Xwedê Teala ji me hez bike. Fe ya Rabbî ti emelî ku ji çi emelî hez dikî ti li ber me xweş bikî û mana pê ti ji me hez bikî em riya te ya Rabbî ti me ser rî heq şaş nekî we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn.